Ev baş ez Erika me diger ve ji Tokyo'ye û ev ji kanala min e Japan bi Kurdî. Ev keçak û Kurdî di axive. Ne keçeka Kurd e, ew keçek Japonî ye. Navê wê Erika ye. Fêrî zimanê Kurdî bûye û kanalek li ser YouTubeê bi zimanê Kurdî bi navê Japon bi Kurdî da mizrandiye û tê de dibêje ez Japonî me, lê ji dil û can ez Kurdistanî me. Erika bi Kurdî di axive. Slavê xwe ji Tokyoya paytexta Japonê dişîne ji bo gelê Kurd û behsa çîroka fêrkirina xwe ji zimanê Kurdî re dike û dibêje dema sal û nîvekî de ew fêrî zimanê Kurdî bûye, lê hîn jî pir ji min re maye ku ez weke Kurdan baxêvim. Lê bi dêr û jan ez Kurdistanî me. Ez li Tokyo dijim, lê jiyana min zimanê Kurdî ye. Ev sar nîveke ez zimanê Kurdî dixwînî me li zanîngeha Tokyo yê zimanên biyanî. Min ziman û rezman baş fan kiriye, lê pir bi min gereke ku ez jî wek we bi Kurdî biaxivim. Ez dixwazim çîroka xwe bi we re parve bikim. Lojhîlata navên pirbara mirovan dikişîne. Ji ber vê yeke lojekê ji lojam min ji biryar da ku ez jî herîm lojhîlata navên bibînim. Lê ez fikirim wekîjan welat baş be ku ez hermeke, Lubnan yan Jordan yan Irak. Li biryara min ya dawî ye ew Istanbulê bû û min xeto bi hevkêr û beraxê da Istanbulê. Piştî de 15 salin li barafîrê da li nakava erdê û ezmen û di nev lê peraxê û şeytan. Lê bi dawî ye ez bi selematî gîştîma lojhîlata navên İstanbul. Erika dibêje ku ew ê malbata Kurd li Stenbolê nas kir û di demekî lê cem ma û malbatek pir baş bû. Ji ber vê yekê min xwest ez fêrî zimanê Kurdî bibim. Herwa behsa corên xwarina Kurdî jî dike. Lê çawa min Kurd nas kirin li İstanbolê? Ew wexê çîrokekê barkeşe. Hiç mara milletê İstanbulê behterî 15 milyonan e, lê nav wan 15 milyonan da min mareke Kurd nas kir. Ji bo ger û geşta xwe min xanek odek ji bo hefteke bi kêrekê bû. Derket xweriya we mare Kurdin û ez li cem wan ma. Û çîrok û qadira min bi Kurdan û zimanê Kurdî ra dest bikin. Ew marbata ku min nas kirin, mirov nigerek baş û qancibin. Min xwest ku ez bi zimanê wan bi wan re biaxivin û wan çîrokên bajar û gundên Kurdan ji min re gotin. Wê dema li cem wan min nas kir amet çi ye û li gudere ye. Her çeşt bi wan da xweş bû û hevardî yeke baş min bi hev re derbas kir. Ez vê ji ber nekim xwarîna wan, bi lastî xwarîna wan pir xweş bû. Vahim beri ku ez kela û dorman nas bikim û bixwim. Lê ew tiştê ku bara min bir û bara min şan mirovatiya wan û mîvandariya wan. Hevar û nedir pak û pir baş bû. Herwiha Erîka di parçeyeka din de dibêje ku wê dest bi xwendinê li ser dîroka Kurdan kir û bêhtir zanyarî li ser civak û çanda gelê Kurd nas kir. Min dest pekir ku ez her tiştî li ser Kurdan zanebim. Min dest bi xwendina dîroka Kurdan kir û min tiştine li ser çanda û civaka Kurdan temaşa kirin. Keça Japonî dibêje keyfa min ji mûzîka Kurdî re hatiye. Pir bala wê hatiye kişandin li ser mûzîk û stranê Kurdî. Lê pir kefa min ji mûzîka Kurdî re hat. Beriye mûzîka Kurdî taybet mindiyeke xwe heye. Ji ber ve min dê zengîniyeke kerdor û mûzîka Kurdî. Bi rastî mara we ava be li ser van tiştên barkeş. Xewînên niha ji min pirs bikin tu li kîjan hunermendê Kurdî giftar dikî û ji kîjan stranê Kurdî pir hez dikî. Lê biherîn dora em behsa ve çîrokê bikine. Û ez ê dora ji we re bibêjim, lê wên ji min re bibêjin, wên ji kîjan stranê Kurdî hez dikin. Di komentê da cî bo min binivîsin. Erîka fêrî zarava kurmanciya zimanê Kurdî bûye, bi zimanekî Kurdî paqij di axive. Tevî zehmetî û giraniya fêrbûna zimanê Kurdî ji ber zimanê Kurdî ji zimanên kevnar e di cîhanê de. Xudanê çendîn zaravan e, lê keça Japonîya bi navê Erîka ku zehmetî derbas kirin
و آستانگی لپیشیا فیربونا زمان کردی را کرن و کارینین خو همو بکار آنین دا کو بزمان گلکی دن باخیوه و دوربونا دنابرا جاپون و جهوارین گلی کرده نبو آستانگی لپیشیا اریکا دا کو خو فیری وی زمان کجه حس کریه بکه فیربونا کچک جاپونی زمان کردی ره و جگلک زمان دنین بیانی ره تیوی واته کو تشتک زحمت تونه یک کمروف نکار بکه ساینوره آنگو بخاطراوه هرشت بین